Dem baş temaşevanên hêja, bira û dostên ezîz. Îro 21 Sibatê 2022. 21 Sibatê roja zimanê dayikê ye. Ji ber vê yekê jî bi taybetî îro ez dixwazim li ser wateya zimanê dayikê bisekinim û bi taybetî ji bo me Kurdan zimanê dayikê tê çi wateyê. Beriya her tiştî roja zimanê dayikê ez li hemû gelên cîhanê pîroz dikim û bi taybetî jî li gelê Kurd û bi taybetî jî li jinên dayikên Kurd pîroz dikim. Heval û dostên hêja ji bo hemû gelan bêguman zimanê dayikê xwedî wateyeke girîng e. Yanî her gel, her milet beriya her tiştî bi hebûna zimanê xwe, hebûna xwe diparêze. Yanî geleke, qewmeke, mileteke eger nikaribe zimanê xwe biparêze, bêguman ew nikare hebûna xwe weke mileteke, weke geleke biparêze. Ji ber vê yekê jî dema em li dîrokê dinêrin, hemû gelên kevin ku di dîrokê de wenda nebûne heya roja îro hebûna xwe parastine, bi saya û xêra zimanê xwe hebûna xwe parastine. Û her gelê ku xwastiye daha zêdetir xwe pêş bixe, daha zêdetir hebûna xwe biparêze, beriya her tiştî hebûna zimanê xwe parastiye û pêşxistina zimanê xwe parastiye. Zimanê dayikê bi taybetî. Yanî ziman jî weke hemû tiştan divê were pêşxistin. Ziman nikare bisekine. Ji ber ku her her dem pêşketin çêdibin, li gorî pêşketinan ziman jî divê were li pêşxistin. Bêguman îskeleta ziman nayê guhertin. Mesela zimanê Kurdî îskeleta wî nikare bê guhertin. Zimanên din jî wisa ne. Lê belê li gorî pêşketinên ku di cîhanê de çêdibin, bi taybetî jî li gorî pêşketinên teknolojiyê divê ziman jî were li pêşxistin. Mesela ji vir 100 sal berê di jiyana me rojane de pir tiştên ku niha hene tune bûn. Mesela tiştên teknolojîk ku em niha bi kar tînin 100 sal berê tune bûn. Ji ber vê yekê jî divê ziman jî li gorî pêşketinên ku di jiyanê de çêdibin bê li pêşxistin. Mixabin ji bo me Kurda bi taybetî li pêşxistina ziman di astekî herî nivista ye. Yanî em Kurd mixabin zimanê xwe nikarin. Me nikaribûye û em nikarin zêde li pêş bixin. Çima? Bêguman tinebûna dewleteke me bandoreke mezin li ser vê tiştê çêdike. Eger dewleteke me Kurda heba, bêguman sazî û dezgehên ku divê ziman biparasta, divê ziman li pêş bixista wê heba. Dema em li gelên pêşketî yê cîhanê dinêrin, hemû gel wisa ne. Gelên Fransız, İngilîz, Alman, Tirk, Ereb, tu binêrî her gel xwedî bi dehan, bi sedan. Sazî û dezgehên ku zimanê wan diparêzin û li pêş dixin hene. Mixabin em Kurd ji ber ku xwedî dewleteke nînin, sazî û dezgehên me yê ku zimanê me biparêze, yê ku zimanê me li pêş bixe jî tune. Van çend salê dawî bêguman yanî me dikare bêjin derdorê 30 sal e di nava Kurdan de şiyarbûnekî bi taybetî di derbarê ziman de çêbûye. Lê belê bes nîne. Hê jî mixabin piraniya Kurdan yanî ez bi rehet dikarim bêjim piraniya Kurdan di nava jiyana xwe rojane de ji zimanê xwe yê dayîkê pirtir zimanê biyanî bi kar tînin. Yanî di serî de zimanê tirkî, erebî û kurdên ku derketine derva jî li kîjan welatê jiyan dikin zimanê wan welatan di jiyana xwe ya rojane de bi kar tînin. Bêguman zanabûna pir zimanan tişteke xirab nîne. Însaneke çiqas zêdetir zimana bizanibe, weqasa zêdetir jiyanê fêm dike, weqasa zêdetir cîhanê fêm dike. Lê belê miroveke çiqas zêde zimana bizanibe, lazim e di nava wan zimana hemiya de Zimanê ku herî baş divê bizanibe zimanê wî yê dayikê be. Însaneke zarok dema zimanê xwe yê dayikê baş nizanibe di dibistanê de jî zêde nikare pêşketî be. Ev tişteke ilmî ye, kes nikare bêje ne rast e. Mesela min bi xwe dema li Ewropayê bi taybetî dema min li Ewropayê xwend û taybetî jî zimanê Fransî ez hîn dibûm. Wê demê mamosteyê min bi taybetî ji min re digot tu dema difikirî bi zimanê xwe yê dayîkê divê bifikirî. Dema tu bi zimanê xwe yê dayîkê bifikirî, tu zimanê fransizî, wê demê min fransizî ez hîn dibûm, digot tu tu yê fransizî daha baştir fêr bibî. Yanî bi rastî jî wisa bû. Mesela demeke ez di ferqê de nebûm, ez bi tirkî difikirîm û fransizî hîn dibûm. Zehmet bû. Piştî ku mamoste min şiyar kir, êdî ez bi kurdî difikirîm, fransizî bi min daha rehettir dihat fêmkirin. Min daha baştir û daha zûtirîn fransî fêm dikir û fêrê fransî bûm. Temaşevanên hêja di jiyana hemû însanan de bi taybetî wateya zimanê dayîkê xwedî ciheke girîng e. Di serî de jî min got. Lê belê mixabin pir însan hene bi taybetî di nava Kurdan de pir însanê me hene wateya zimanê dayîkê nizanin. Ji ber ku wateya zimanê dayîkê nizanin û zimanê xwe Kurdî di jiyana rojane de naaxifin, di mal de bi zarokê xwe jî nadin fêmkirin, mixabin zarokê wan di dibistanê de jî zêde pêşketî nînin. Dibe ku hin malbat bêjin zarokê me di mal de di jiyana rojane de tirkî diaxifin, kurd erebî diaxifin, zêde kurdî naaxifin, lê belê dîsa jî di dibistanê de serkeftî ne. Mimkun e zarokên wisa hebin. Lê belê ez dibêjim eger ew zarok di jiyana xwe rojane de kurdî axifîba, zimanê dayîkê axifîba, wê di dibistanê de zêdetir pêşketîba. Yanî ev tişteke ilmî hatiye tespîtkirin. Divê her keş her kes vê bizanibe. Mixabin ji bo me Kurdan wateya zimanê Kurdî di asta nivista ye. Em divê. wê astê derxin jor. Divê qîmeteke zêdetirîn bidin zimanê xwe yê dayîkê. Eger heya niha digel ku dewleteke me tune, me dîsa jî karibûye em hebûna xwe biparêzin weke gelê Kurd, divê em bizanibin ku di saya zimanê me yê dayikê de ye. Bi taybetî di saya bi alîkariya dayikên me, dayikên Kurda. Ez vê derê bi taybetî dixwazim bêjim ku dema em divêjin zimanê dayikê bi taybetî ji bo Kurdan divê hemû dayikên Kurda jî wek hev neyê dîtin. Ev tişteke pêwîst e em bizanibin. Çima? Ji ber ku em li Kurdistanê dinêrin, li malbatên Kurda dinêrin, çi li Kurdistanê be, çi li derveyê welat be, mixabin pir malbat hene di nava jiyana rojane de zimanê xwe yê dayikê bi kar nayînin. Heta pir dayikê Kurda hene Di gel ku kurdî dizanin jî bi zarokên xwe re kurdî naaxifin. Ji ber vê yekê jî hemû dayikên kurdan em nikarin weke hev bibînin. Em destê dayikên kurd yê ku kurdî diaxifin û bi zarokê xwe kurdî didin fêrkirin û di jiyana xwe ya rojane de bi zarokê xwe re bi taybetî kurdî bi kar tînin, destê wan maç dikin. Bi saya wan, bi xêra wan, bi alîkariya wan zimanê me heya roja îro hatiye parastin. Û bi parastina ji zimanê me ve girêdayî hebûna gelê kurd hatiye parastin. Lê belê ew dayikê kurd ku Di mala xwe de bi zarokê xwe re kurdî naaxifin. Di gel ku kurdî dizanin kurdî naaxifin. Heta eger kurdî nizanibin jî em dibêjin çima kurdî fêr nebûn. Beriya her tiştî dayik lazim e zimanê kurdî fêr bibin. Xwe fêrî zimanê kurdî bikin. Çima ji ber ku we bifikirin we bêjin sibê zarokên me jî çêdibin, em dibê zimanê dayîkê nav li ser e, zimanê dayîkê bi zarokê xwe bidin fêrkirin. Keçên kurdan yê ku em bêjin hê nebûne xwedî zarok, divên beriya her tiştî vê bifikirin. Bêjin divê em zimanê xwe fêr bibin, em zimanê xwe hîn bibin. Sibê du be salek du salê di şûnda em bûn xwedî zarok, divê em zimanê dayîkê bi zarokê xwe bidin fêrkirin. Ev weke berpirsyartiya dayîkan e. Lê belê nayê wê wateyê ku qet berpirsyartiya bava tune. Çendî nav li ser be zimanê dayîkê, Divê her bav jî bizanibe ku divê bi zarokê xwe zimanê dayîkê bide fêrkirin. Tenê dayîk na, bav jî lazim e bi zarokê xwe re bi kurdî biaxife û bi wan kurdî bide fêrkirin. Temaşevanên hêja hemû milet, hemû gel yan jî em bêjin piraniya miletan, piraniya gelan zimanê xwe beriya her tiştî di mal de ji dê û bavê xwe hîn dibin, piştre di dibistanê de. Lê mixabin yê me Kurda dibistanê me tune ne yan jî pir kêm hene. Tenê niha li Başûrê Kurdistanê dibistanê me hene. Ne li Bakurê Kurdistan, ne li Rojhilatê Kurdistan, ne li Rojavayê mixabin û ne jî li derveyê Kurdistanê zêde dibistanên ku tê de Kurdî tê fêrkirin, hîmkirin tune ne. Ji ber vê yekê jî ji bo me dibistan mal in. Malê me dibistanê me ne bi taybetî ji bo zimanê dayîkê. Dayîk û bav jî divê xwe weke mamoste bibînin. Di her malê Kurdan de divê du hev mamoste hebin. Yek dayîk, yek jî bav. Mamostê çi? Serî de mamosteyên zimanê Kurdî. Pir însanê me hene dibêjin em baş Kurdî nizanin. Ji ber vê yekê em nikarin bi zarokê xwe re Kurdî biaxivin, bi wan Kurdî bidin fêrkirin. Ê divê em ji wan re bêjin, kekê min, tu Kurdî baş nizanî jî qasê ku tu dizanî biaxife, bi zarokê xwe bide fêrkirin û qasê ku tu zanî tu biaxifî her roj zêdetir tu dikarî li pêş bixî. Mesela li Ewropayê ez pir Kurdan nas dikim. Destpêkê ji Bakurê Kurdistan em bêjin hatine Ewropayê zêde Kurdî nizanibûne. Lê belê li Ewropayê çûne komeleyan, çûne nava hinekî sazî dezgehên Kurdan, wateya zimanê Kurdî baştir fêm kirine û dest pê kirine Kurdî fêr bûne. Û niha Kurdî pir baş diaxifin. Yanî pir însanê me hene yê hatine Ewropayê, li Ewropayê zimanê xwe li pêş xistine. Yanî li kê derê dibe bira bibe. Mesele tenê Ewropa nîne, li Kurdistanê jî, li Bakur, li Başûr, li Rojhilat. Her însanên ku dizane baş Kurdî nizane, ê divê zêdetir biaxife da ku Kurdiya xwe zêdetir li pêş bixe. Zimaneke neyê axaftin nayê li pêş xistin. Ji bo ku her Kurd baştirîn Kurdî biaxife, divê zêdetir biaxife. Zêdetir biaxife, zêdetir li pêş dixe. Û her kesê ku bi taybetî dê û bavê ku baştirîn kurdî axifîn, wê baştirîn jî bi zarokê xwe bidin fêrkirin. Û ew zarokê ku baştirîn kurdî diaxifin, wê di dibistanê de jî zêdetir ser bikevin. Temaşevanên hêja ez careke din 21 Sibatê weke roja zimanê dayikê li hemû gelan û bi taybetî jî li gelê Kurd û bi taybetî jî li dayikên Kurd pîroz dikim. Heya careke din Bimînin di xweşiyê de silav û hurmet. Newroz tu hatî ma wekî her car Newroz tu hatî ma wekî her car Nîşana nû ya jî wekî par Ser min nelîne dirêj şevên sar Ser min nelîne dirêj şevên sar. Thank you.